Karwanek ji Kurdên Rojava yên ku li dewleta Sûdanê asê mabûn, di riya du belafiran gihiştin belafirxaneya Qamişlo û hejmara wan 161 kes bûn. Piştî wê hevkarî û hevrêziya navbera hikûmeta Şamê û Rêveberiya Xweser de derbarê veguhestina xelkên herêmê Rêveberiya Xweser ji Sûdanê. Xelkê Rojava li gor rewşa şerê li Sûrî jî heyî te dî pir xelkê me derketin welatê cuda cuda welatên beyanî. Di nav de li Sûdanê jî xelkê Rojava, Kurdê Rojava li wir pir hebûn. Bangewazî kirin ji bo wan veguhêzin ji wê derê, ji nav herêmên şer. Li vir jî Desteya Kar û Barê Derva têkiliyê bi cihê cihê aliyên têkilîdar re çêkirin. Em jî wek komîte hatin erkdarkirin ku em peywendiyê li gel xelkê Sûdanê çêbikin. Komîtek li wir jî hat avakirin, li Sûdanê jî hat avakirin. Piştî mehekê ji kar û xebat û ji têkiliyê hatî çêkirin, ji peywendiyê hatî çêkirin, me kanibû yekemîn defa hîro bi rengekî bi serkeftî derbasî Rojava kira. 161 însanê me derbas bûn. Pirîna ev kesên yên ku hatin rizgarkirin ji Sûdanê, ji xelkên Kobanê û Gurê Spî bûn û hemû xizan bûn û li gorî wan eşkere kir ku di rewşeke pir zehmet de jiyan dikirin û metirsî li ser jiyana wan hebû. Em li Sûdanê bûn, şer dest pê kir, şerekî giran bû li Xertûm dest pê kir. Em derketin hatina Etberê, piştî Etberê hatin giştine Bûr Sûdan. Rewşa xelkê weke gelekî zehmetî bû bi rastî. Ji ber ku ne nan ma, ne tiştek ma, alem gişkî li li şar arad ket. Roja xaniyan li wê derê gişte dus dolarî. Rewş wê derê gelek zehmet bû. Û pişt re îdara zatiye dexil bû û em icla kirin yanî hinek anî hatin vê derê. Em li Sûdan rûniştibûn, li Xertûm, li Kafûrî mentiqê em tê de rûniştibûn. Herbê dest pê kir, dawan dawî dest pê kir, pêşwa kira wî adî bû ne pir çetin bû. Dû re pir çetin bû, bedî înok çû pir çetin bû. Çetin bû, av qut bû, xwarin qut bû, em derket, em çûne Şindî, Şindî em çûne Edberê, em Edberê çûne Şimaliyê. Taban vê derê gih xwane destmal dest me neketin. Em çûne Borsûdan elhemdullah saeta îdar zetiyê xweş bê teyare şandin gelekî gelekî saeta wan xweş bê elhemdullah. Bi sedema ew şerê navxweyî li Sûdanê di nîvê meha Nîsana çûyî de pirrîna dewletên cîhanê hawwelatiyên xwe ji Sûdanê veguhistin û ew rizgar kirin ji şer. Tenê xelkên Rojava li wê de asê mabûn û li gorî hin zanyariyan Ku nêzî 200 malbatî ji Kurdên Kobanê û Gurê Spî li dewleta Sûdanê dijîn. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.